Berî sê çar sala çavê min wilo kêm bû ez çûm textora teban ku iltîhab şebekiyê subaxiyê û bi rastî îlaca wê tune yanî. Bi rastî min berê xwe da Başûrê Kurdistanê li vê de Kurdistana Iraqê min got di riya munezema re belkî ez derkevim Ewropa. Em niha deh hebin. Ez û zarokê xwe û pîreka xwe heşt in, bavê min û ca min jî deh şexs in. Ev nexweşî bavê min ji xwe wilo ye û ez im û lawekî min emrî deh salî ye, Azad, ji xwe ew jî wilo ye. Hatina me giş bo xatirê no ez çavê xwe bielîm gava ez çavê xwe mualece bikim ji xwe ez tiştekî ji dinyayê naxwazim. Brîtanya çêdibe, Elmanya çêdibe û Rûsya çêdibe. Ev nexweşiya min textora ji min got vaya wîrasî ye. 84 ez rabûm vê xist ez çûm Şamê. Textorkî texrîca kîja dewletê bû ez çûm ser. Giş a ji min got welleh çênabe ille tu here ya Rûsya ya tu here van dewletên Ewropî. Çavê min gelekî kêm e û ez êvara nabînim. Di medreseyê de ne gelekî û şeva de jî dixwazim bibim wek hevalê xwe, şev bigerim ez û hevalê xwe. Çar û nîv pênc roj nîv ez radima rakitim hevê saet şeş pa şeş xistina xwe çêdikim dermaniyê dimê tişta xwe diqedînim. Yala yala hema ez didim hevê ez têm saet 12 û nîva dir ez vedigerim ez firavîna wan hazir dikim ez dermaniyê wan didim wan hakê. Yanî pêvarê ez dikim tayê hundir dinarim ka ez ê cê wan ku dê deynim. Yani ez difikirim ez ê cê xezûrê xwe vir deynim ê zilamê xwe deynim ê ca yani ew ji nexweşê nabînin. Ew îlac Sema wa dexil îlacê bikin em naxwazin em herin. Bes em dixwazin her du îlac bin vegerin bi xêr û selamet. Siha.